Şêniyên herêma Feratê jî ji bo pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Apo îro xwepêşandaneke girsehî li dar xistin. Xwepêşandan bi beşdariya nûnerên saziyên rêveberiya xweser, partiyên siyasî, tevgera ciwanên şoreşger û welatiyên herêmê ji qada jina azad dest pê kir. Xwepêşandêran dirûşmeyên ku pesnê xwe rêgerî û tekoşîna Rêber Apo dide berz kirin û daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo kirin. Xwepêşandan li rex dibistana Şehîd Seydo veguherî mîtîngê û li ser navê Tevgera Ciwanên Şoreşger axaftin hatin kirin. Di axaftinan de hate gotin ji bo pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dê ciwanên herêmê asta tekoşînê bilind bikin. Em azadiya xwe di azadiya Rêber Apo de dibînin. Em tên ew xweda fikir û felsefe azad e. Çimku Rêber Apo ew dîrok guhêrî, ew qedera gelê Kurd guhêrî. Yanî berê çiqas şoreş radibûn, yanî xelalî saleke nacot bi meha de ew şoreşana dihatin vemradin. Li fikir û felsefa Rêber Apo em bala xwe didin yekê bû 50 sal li ser nigana herkî darê fere dibe û ne ji bo yî gelê Kurd hene. Ew fikir û felsefa Rêber Apo ji bo yî gelê bindest tevayî ye. Em ji bo serokê netewî, serokê serokan ku îsal 25 sal e di zindanê de di bin tecrîdeke giran de, tecrîdeke ser tecrîdê li ser serokê me meşînê. Em dengê xwe digihîne alemê gişkî. Dewletê ha navnetewî ê dibê mafê merova em diparêzin, em wan bi tundî rexne dikin. Dewleta Tirk berê her kesek zane Rêbertî fikra xwe bela kiriye. Em dîsa dibêjin Rêbertî bingeha vê civakê ye. Rêbertî jiyanek xwe hesand. Rêbertî her kesek Rêbertî nas dike. Zarokek 10 salî pirs bike, zarokek 7 salî pirs bike Rêbertî kî ye, çi ye? Rêbertî dibêje pirtûkekî min kê derê ez jî wê derê me. Yanî em ciwan hemû li vê derê kom bûne ji bo Rêber Apo ye. Ji ber ku dewleta Tirk ya faşîst tecrîd hundirê tecrîdê de li ser Rêber Apo ferz dike. Bi her bi hemû awayê xwe yê qirêj Rêber Apo tehdîd dike, dibê em ê wî bikujin, em ê xwî berdine canê wî ye, em ê wî di hundir zîndanê de bikujine di mabêna çar dîwara de. Lê ema kes nikane fikrê Rêber Apo ji gelê Kurd qut bike. Gelê Kurd ne hema xoleyê hema ji fikrê Rêber Apo qut bibe.